Şerîfo 7002. Bila heps û zindan be. Bila ne hevaltiya bênamûsa be. Kê hîp hop nav Kurda dê bela kir. Şerîfo. Kî bû êj miletê xwe rê kar kir. Şerîfo. Ciwanê Kurda tev şiyar kir. Şerîfo. Bijî bijî Kurdistan bang kir. Şerîfo. Dibêjin Omerî û Kurdistan dilê wî ye. Doza wî yekîtî ye û bavê hîp hopa Kurdî ye. Serê wî heşkê û ne wek her kesî ye. Helbet we wî nas kir, hûn zanin ew kî ye. Xortekî esmer e, ne kin e ne dirêj e. Nemranik 42 rastiyê dibêje. Bi Kurdî distirê, rapçî dengbêj e. 702 deriyê zindanê ji mêj de. Bi Kurdî distirêm, ne ji bo pera û manî. Her tim xebat dikim, xwe nadim bi erzanî. Bo welatê xwe min bang kir gelek carî. Ji mafê min e hîp hopê bidim xuyanî. Ez moralê şervana, xeyala dilovana. Ez dengê hepsiya min li hundirê zindana. Dijminê bav û kala nabim dostê lawa. Ez Şerîfo me mîna teyrik li ezmana. Şerîfo. Dengê hejar û belengaza. Distirêm bi hemû reng û bi hemû awaza. Şerîfo. Cîtînim hemû daxwaza. Hunera xwe şer dikim wek serbaza. Kê hîp hop nav Kurda dê bela kir. Şerîfo. Kî bû êj miletê xwe rê kar kir. Şerîfo. Ciwanê Kurda tev şiyar kir. Şerîfo. Bijî bijî Kurdistan bang kir. Şerîfo. Kê hîp hop nav Kurda dê bela kir. Şerîfo. Kî bû êj miletê xwe rê kar kir. Şerîfo. Cihêlê Kurda tev şiyar kir. Şerîfo. Bijî bijî Kurdistan bang kir. Şerîfo. Aj were Şerîfo. We digot Şerîfo, Şerîfo, Şerîfo. Aj were Şerîfo. Wallah bravo ji te re. Wey te re bi dilbixwîn çawa. Binêre me stûdyo kire kire çi kire cihê cihê rap. Hemû hip hop û rap. Kire hip hop û ev ev stûdyo gelekî ji wan Şerîfo gelekî kêfxweş bû. Spas te. Te here bî. Tu çawa yî? Ez gelekî kêfxweş im. Kêfxweş im ku ez îro hatim serhildana we û bi taybet Başûrê Kurdistanê. Şerîfo tu zanî tiştê min î xerîb kîjan kamîra me ye hêdî? Cîmî baş e. 702 çi ye Şerîfo? 702. De her de her klîbeke te de 702 702 ev çi mesela 702? 702 bi rastî çîrokek gelkî dûdirêj e bes ez karim bi kurtasî bêjim. Bê sûnc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê. Ji ber gez rapçî min distirêm ser jiyanê. Ji ber gez neşe laf im û nadim pesnê kesî. Ji ber gez çavê min sor in yo natirsim ji kesî. Ji ber gez îro bûmim hevalê bindest û feqîra. Min xistin hepsê nav bindest û nav êsîra. Naxwazin ez biştexilim ser jiyana tarê. Naxwazin ez bêjim ser êşa kêmaniyê. Dixwazin min bikin hevalê têr û zingîla. 702 çîroka zindana min bû. Dema ez ketim zindanê ji bo Kurd û Kurdistanê. Rast bû ev? Ha, baş e. Ji bo hunermendê ku çûne sersalê li Zaxo ji min dilê xwe ji min negirin lê we hemûyan baş got bi rastî lê yek we sehne stage hejand ne? Elbet. Yani Şerîf û ez rast bêjim. Ew hereketa te li ser stagê, ew cil û bergên te li xwe kiribû kincên Hewraman. Min got, min got Şerîf Omerî bû Şerîf Hewramî. Hewramî, a. Şerîf û rast min re bêje, yanî vekirî. Keç bêhtir ji te hez dikin yan kur? Wellahî. Ez xortekî weke te şîrîn, delal. Keç hez dikin yan kur bêhtir? Yani divê ez rastî bêjim. Ma rastî ye. Rapper her demê rast gerek Belê, rastî. Nan ez rastî dibêjim. Rastî çi ye? Rastî ez jî nizanim. Yani mesela bi hezara mesajê xorta ji mir tên, bi hezara mesajên keçika ji mir tên lê keçik henûntir in. Henûntir in. Keça Kurd, keçika Kurd, miletê Kurd bi taybet ji xwe giş henûn in. Ji hunera xwe hez dikin, ji hunermendê xwe hez dikin. Lê ez dibînim yanî ez di kur dirim yanî zarokê biçûçik meselen keçik giş min hez dikin xwe davêjin min. Raperê Kurd yê navdar Şerîfê Omerî ku Kurd wî weke Şerîfo nas dikin li vê derê dîwanê bû hêvî dikim bi dilê we bû ev program. Şerîf tiştekî dixwazî bêjî? Yo yo 702 Şerîfo ji we hez dike lo. Gelekî spas. Temaşevanê hêvî bi xatirê we mala we ava temaşe kir. Heta şemiyê saet 7. Bo welatê xwe min bang kir gelek carî ji mafê min e hîp hopê bidim xuyanî.